Kurdistan 24 bûye dengek ji Kurdê Rojava re jî wek her çar parçeyên Kurdistanê. Em bi hêviya serkeftinê jêr dixwazin û em bi hêviya îstiqlaliyê dixwazin. Em naxwazin bibe aliyek siyasî, em dixwazin her tim wek xwe bimênê, bimênê serbixwe û bimênê ji heme parçeyê Kurdistanê re û pêşketinê em jêr dixwazin. Kurdistan 24 qenatek gelkî baş e û ana haliyen yanî milet gelkî pê kêfxweş in û ana ka yanî wek bi meşakileyê milet derdixin pêşiya elemê û va û çi mişkile heye ji bo wilo yanî milet ana gelkî kêfa wa jêr hatiye û mitabaa wê nake dikin û mitabaa wê nake pêr pêr çêtir çê dibe yanî qenatek gelkî baş e. Nêzîkî waqa, nêzîkî meşakilê xelkê ne, çi çê dibe li Qamişlê qal dike. Rastî qenata Kurdistan 24 nêzîkî xelkê û rastiyê dibêje û yanî êşa xelkê digihîne. Zimanê me ye em gelkî kêf dibin wexta hinek bi zimanê me biştexilin yanî li aliyê me bin û derdê me bêjin. Karekî serkestî dibînim qenata Kurdistan 24. Qenata Kurdî gelkî kêfa me pê tê. Dengê me Kurda digihîne digihîne dewletê ji derve yanî guhdarê me yanî yanî ew qenat gelkî kar ji me re dike ji Kurda re. Qenata 24 qenateka nêzîkî rastiyê ye û yanî gelek ji milat lê temaşe dikî lê dimeyzên yanî lê dinerî û em hêvî ne eno hîn pêştir bikevî. Siyaseta wê kurdî yê bêmtiyaz yanî yanî çiyekî kurd welatparêz lê dinerî yanî xweş e bi rastî qenatekî xweş e.